Silav bînerê divar. Weke diyar em nêzîkî dumahiya sala 2025 dibîn. Heta niha sê mûçên fermanberan li dev hikûmeta herêmê mayne. Em dê ji fermanberan pirsîn ka aya wan barî heye ew sê mûçet mayn dê bo hêne dabeşkirin yan ne. Digel me dabin. Çocuğa me bawerî nîne. Ji ku 55 çûn û ev jî geşne wan. Ne me bawerî nîne. Em eger yek jî zûrî bû me baş e. Nexêr, qet bawer nake. Heke bişte te dê den ew her dukê dixwarîn, mustehîlat e. Dê bê neyên bo me nexeme. Me her me sala ya kirî belaş ne sê moça tenê an dua an çara sala me ya kirî bê pare. Û bê ku bij an badeyna sala ku dî bi du dî bi her key. Belaş dê key. Nike moçên me heyva deh bestê hey bidin. Heyva 11 û 12 çûn. Hîn yanî em ê gazê firêkî, para firêkî hemiyê dî hikûmeta Iraqê ne berheve parê me bo me firêkê wa moçê heyva 12 û 11 nafirêke. Vêce hemî sebeb hikûmeta Iraqê xan ne sebeb Kurdistan e. Çike em ê gazê firêkî, em ê parayê firêkî ew ber nayê berhev nayê parê me bo me firêkê ratibê 11 12 heta wê gavê nediyar e. Bes ratibê heyva deh ala sas dêvan xutba bidê. Ne, min barî vê hikûmeta Iraqê nîne bide. Min barî pê nîne bide.